Belê Hindirî demê te jî baş be Hindirîn her wek tamaje pêkirî êvareya emro Doktor Bêwar Xinis rawêjkarê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê koça dawiyê kir niha jî wekû dîmenan de diyar e eva termê wî ye ji nava mala wî tête veguhestin bo gorîstanê de gobxak bihête spartin li vê dijî ev kesên ha hûn dibîn nava dîmenan de kesûkarên wî ne hevalên wî ne dostên wî ne em bêjin xêzana wî bi xwe ye jî niha jî bo bara pitir zanyarî ez dixwazim pitir zanyariyan ji êk ji hevalî wî ku ew jî Kak Ferhad e. Kak Ferhad eke tu pitir bo me em bêjin behsî hevalîniya xwe û Doktor Bêwar bikî. Ez dibêjim heta axîr car şevî dî jî te yê dîtî. Çawa bû rewşa wî çawa bû? Serexweşiyê li Serokê Cenabê Serok Barzanî û Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rêzdar Mesrûr Barzanî û hemî malbat û kesûkar û heval û hevaldostê Doktor Bêwarî dikem. Ku bi rastî jî kesek bo çi cara wesfa wî nayête kirin, pêşmergeyekê dêrîn, kesekê dilsoz bo vê xakê, bo vê niştîmanê ku mixabinî jî be. Ji vêdî heta saet 12 şevê min û wî û serokê Encûmenê Parêzgeha Hewlêrê çendîn kom bûn dikirin, me dihîşandek ji Bexda hat bo li ser babetê avê ew jî nînerê. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bû. Çendîn kombûn û rîniştin me yê dikirîn heta 12 şevê em li gelek bûn rewşa wî zor ya tebîî bû hîç kêşeyek jî nebû. 12 û nîvê şevê ez bi rê ketîm hatîme Dihokê spêdê jî dîsa ez û ew ê li gelek axiftîn saet êk û deh deqe dubare ez û ew ê li gelek axiftîn evro. Yara Rebbil Alemînî qedera wî hosta nivêsa bû ku mixabinî jî vedibêjim mirov şahidiyê bi Xwedê didetin ji xeyrî dilsoziya vî mirovî bo vê axê û bo vê niştîmanê hîç tiştekê dî min nedîtiye li dev ji xeyrî çakiya û başiya û xemxweriya ji wî û bo şolê wî û ew ew muhîmatê cenabê serokê hikmetê pê teklîf dikir. Doktor Bêwar kesek bû em hemî Kurdistan di xisaretiya wê de yîn bi rastî jî ne bi tenê malbata wî ji dev me hemiya çû. Kesek bû li dev min şîna babekî bû. Berdewam min kar li gel dikir. Ev e nêzîkî çendîn sal e bû. Hindê ku bişên tiştekî baş bo vî welatî bikin. Diyar e qedera Rebbil Alemînî jî wisa bû ku ev rû çû ber rehma Xwedê. Gelek spas, spas bo te kak Ferhat, serê we sax be, dawî nexweşî be. Belê hindirîn niha termê Doktor Bêwar dihête veguhestin bo Gurîstanê da ku bi xak bihête spartin. Ku li vê dê li warê wî, li şûna wî, li Xinis bi xwe termî niha dihête veguhestin bo Em bijin Gurîstanê da ku bi xak bihête spartin her bo zanyarî jî hindirîn. Doktor Bêwar babê heft zaroka ye her wisa ewî nama doktorayê hebûye bo çendîn salan li welatê Holanda mamostayê zankoyê bûye. Niha jî weko dîmenan de diyar e ven hat termî wî ye dihête veguhestin bo Gurîstanê li Xinis da ku li wê dê bi xak bihête spartin. Belê. بەڵێ هاوکارم هەڤرێز ڕەجەب لە خنسەوە لەگەڵم بووی ماندوو نەبیت.